Keko can, di destpêkê de ez dixwazim tu piçekî behsa xwe bikî, li ku hatî dinê, li ku jiyayî, piçekî behsa xwe bikî, piştre jî em ê derbasî berhemên te bibin. Mamosta dîsa tu bi xêr hatî û li Fuara Pirtûka Amedê em hatine cem hev dîsa me li Wanê hevdî dîtibû. Ev berhemê hanekê jî bû nesîb li vê derê. Mamosta ez Serwet Sqan li 1961 an li gund Bitlîsê navça Norşênê gundê Çavkîsê hatime dinê. Heta 1990 an ez li wê derê jiyam piştî wî ketime girtîgehê ji wê derê derketim me koçber bûm ez 15 sal li Mêrsîn manîm li Mêrsînê jiyam. Di pêşiya wî de du sal li Amedê girtîgehê de mam li Mêrsînê jî Partiya siyasî de hindik xebitîm piştî wî navenda çenda Mezopotamyayê şaxa Mêrsînê me ava kir. Li wê derê jî çend sal em hatine girtin, hatine berdan. Bi rastî bandorekî herî mezin li Mêrsînê li min kir, bi taybet navenda çenda Mezopotamyayê ku me vekir. Kurdê me yê ku koçber bibûn, gundê wan bi giştî şewitandibûn û ew ê zû da ji ber hinekî sebeban ku koçber kiribûn. Piştî ku me neçemeyê vekir, yanê zarok, ciwan bi ref hatine navenda çenda Mezopotamyayê. Heta 2000 nihan em li wê derê man, piştî 2000 nihan ez me tekrar em hatin me qerarê xwe de em hatine Wanê. Li Wanê em dijîn nîskê 15 salan. Ez û Sîtavê jî zatan xwe yê Sîtavê mamosta Qehar Bateyî me di pêşî de hevdu nas dikir. Li Wanê ku me dîsa hevdu dît me pevra weşanxaneyê ava kir. Ew ê ava kiribû piştî wî em bûne bi hev re bûne şirîkê hevdu. 2017 da dîsa cezakî min ê berê hebû ez hatime girtin. 4 sal 4 meh li girtîgeha Wanê ez mam. 2021 da meha sala meha dawiyê ez hatime berdan û du sal ez hatime berdan. Di Sîtavê de xebatê pirtûkan em dikin. Hêvîdarim hêvîdarim tu êdî hew bêyî girtin û ji me Kurda re biafirînî. Em piçek jî derbasî berhemên te bibin. Pirtûkên te ya yekemîn kî hate çapkirin piçekî behsa berhemdariya xwe bike ji kerema xwe. Mamosta ez 2017 ku ez hatime girtin bi rastî cezakî min hebû 4 sal. Min got ez çi bikim vî 4 salê hanekê li girtîgehê ez ê çi bikim. Min anî bîra xwe ew xebatê me tu ne çemeyê da û ew ciwanê tu me û ew petrawanê tu me û ew zarokê tu me xweşik wan bi anî bîra xwe min got ez binivîsim li vê derê. Di piçûktinî de jî hinekî akê min ê helbestan hebû bi rastî. Min helbesta xwe yekemîn, pirtûka xwe yekemîn navê wî Stêrk ku ew jî hevalekî me yê em nevçemeyê de bi hev re dixebitîna piştê wî çû ser dilovaniya xwe bû petrawan. Min ser navê wî Stêrk pirtûkekî çêkir ya yekemîn e. Piştî ev pirtûk min şande derva Sîtavê viya çap kir eva ji min re bû cesaretekî min berdewam kir. Ya duyemîn dîsa xebatê me yê neçeme ew ciwanê te me û ew hevalê te me û kê hinek çone ser dilovaniya xwe hinekî em bêjin çon ciyê dûr. Min ser wî xebatê me û min bi Tirkî nivîsî. Bi rastî ez ê evî zemanekî kin da ez ê bi Kurdî çê bikim. Yanî dibê axa qedexe zarokî wî evîna çawa dibe. Çunkî min dît li wê derê ew ciwanê te me çiqas evîndariya axa xwe bûn û ji bo wî evîndariyê fetilîne axa xwe. Di axa xwe de em bêjin bûne kulîlkekî, bûne stêrk. Pirtûka min ê duyemîn ew e. Ya sêyemîn jî zaten navê wî Dîcle ye. Ew jî navê petrawanekî me ye. Min li pirtûka xwe danî. Ev pirtûka min ê Dîcle hevpar e hinekî. Ez û hevalê Haqan em girtîgehê de li ba hev bûn. Me bi xwe wisan qerarekî da, me got em bi hev re çêbikin. Helbestek wî ya yek min nivîsî, hinek xeynê me her dua jî hinek hevalê ku zemanekî dirêj di girtîgehê de bû, me her hevalê Ji wan re ji wan helbestekî xweşt ewan hevala jî mîna dîwana dostan me di nav pirtûka xwe de çêkir û ev pirtûka me na dawî me derxist. A yekên dinê jî heye me hê çap nekiriye Lêgerîn Lêgerîn ew jî dîsa li ser jiyanê li ser jiyana em bêjin ciwanan evîna wan ê ji axa wan re ji welatê wan re Bi vî awayî mamosta me yanî em xebata xwe vira dewam dikin. Mala te ava be mamoste. Tu dikarî ji me re bendek ji helbestên xwe jî bixwînî ez ê şad bibim. Spas mamosta. Ey însan, ey însan ka binêre li wan çiyan. Tev nêrgiz, gul û çîçek bûn. Li aliyekî dengê çîveçîva çûkan, li aliyekî qide qida kewan bû. Bihar e, gul e li ser daran dipişkivin, çayir bi rengê xwe ye kesk her derê xemilandibû. Şivan li ber pezê xwe, bi dengê bilûr û awazê xwe. Çîve çîva çûk û teyran bû li ser daran, li ser gul û çîçekan perperok difiriyan. Her derê çiya xuşe xuşa ava berfê bû. Çiya xweş e. Çiya xweş bû bi bêhna gul û çîçekan. Cûdî xemilidîbû bi darên hinarê, lû û Ararat jî bi darên mişmişan. Li Zozanê Şerefdînê dengê bilûra şivanan, Ey însan! Te çi kir ji xwezayiyê? Tev şewitandin dar û daristan, tev xirav kirin gund û bajar. Sêwî man zarokê ber pêsîrê dayikan. Em azad bûn li gund û zozanên xwe, bêhna gul, sosin, nêrgizan dihat zozanê me. Ew çiyayê bi gul û hatin hatibûn xemilandin. Îro bêhna barûtê jê tê. Ey însan, ev çi şer e, te çi kir? Ma te çiqas ji me nekir? Tu jî xwîna têr nabî, tu bê bê rihm û jî tu bê rihm û ji te re çi bû? Ew axa ew em li dayik bûn, ew axa ku em li ji dayik bûn. Jê re bûne biyanî û penaber. Teyrên ku li esmanan difiriyan, dar û kulîlkên ku hişîn dibûna bi rengê xwe û bi dengê xwe, xweşikbûna didana jiyanê, te hemû hiştin, te hemû kuştin û qelandin. Ey însan ma qey te ji te Ji te re mîne cîhanê, ji te re bimîne cîhan. Na, na, tu ji bîr bike wan tiştan. Spas mamosta. Mala te ava be mamoste. Zor zor spas. Ez gelekî kêfxweş bûm tu tevlî dîwana me bûyî. Peyvên te yên dawî jî hebin ez dikarim bigirim. Ez hebek jî bixwînim mamosta. Behra Wanê Behra Wanê dayika welatê min e, li dora te tev gund û bajar, Erdîş bi dar û daristan, li kêleka wî geliyê Zîlan, cihê mêr û mêrxasan, çiyayê Sîpanê Xelatê, bajarê Şerefxanê Bitlîsê ye, warê evîn û evîndaran e, Sîpan gazî dike li çiyayê Artosa westana rengîn û westan gazî dike li Tetwana xemgîn, warê mizgîna çeleng. We gul veda li Tetwanê, li Xerzanê heya Sîpanê. Dane pey şopa te, erê mizgîna çeleng, erê behra Wanê gula Kurdistanê, Wana rengîn, westan û Tetwan, Xelat û Erdîş li dora te kom bûn, xemilandin bi gul û çîçekan, bi dar û daristanan. Erê, ew ava te ya hişîn wekê bûkekî xemilandî, hişînoka welatê min behra Wanê. Saet xweş mamoste. Spas. Mala te ava be zor zor spas.